Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja, dîsa em bi hev re ne bernameyeke din, hewldaneke din ji hewldanên zeftkirina hindek ewrên din yên peyvê, hindek asoyên din yên derbirînê, hindek li xwe mikurhatin û di naveroka helbesta kurdî de avjeniyeke bêdawî. Mêvanê me yê vê bernameyê helbestvanê Kurd Ehmedê Çetelê bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas. Ehmed ez pir kêfxweş im. Wisa vayî li Qamişloyê piştî demek dûr û dirêj nifşê we berdewamiya vê peyvê hewldana her yek zeftkirina dengê xwe, çêja xwe, rihê xwe, peyva xwe. Ji min re jî pir kêfxweşiyek mezin e. Wexta ez pêrgî nifşê nû dibim. Ez têm ji min re dibêjin divê filan kes û bêvan kes dinivîsînin û ciwan û li ba min jî hindek wilo di hundirê min de hinek teqîn çêdibin, bîranîn çêdibin. Dîsa jî tu bi xêr hatî. Gelek spas. Spas dikim bo ji bo vê vexwendina te. Pêşwazîkirina te ji bo me bi rastî meraq bû ji min re ez ji mêj de ez bi te rûnêm û em jî hinekî derdê xwe derdê miletê xwe em bînin ser ziman. Rast derd pir in, êş jî pir in, xewn jî mezin in. Lê dîsa jî belkî qedera peyvê be, qedera me be, qedera vê cografyayê be ku em bibêjin her gav li xwe bigere, li xwe bipirse. Hewl bide xwe bibîne. Em ê hêdî hêdî ji xwe re wilo yanî ne hevpeyvîn, min ji xwe re wisa çi dibêjin? Sohbet. Sohbetek wisa bibêjin bê ku em hevdû çawa pey hevdû bikevin. Em ê ji xwe re behsa helbestê bikin. Helbest Ehmedê Çetelê çawa dest pê dike? Bi rastî helbest destpêkê di Şî zûtemeniya xwe di çûkanî de di nava malbatekê de ez rabûm. Belê. Bi rastî malbatek welatparêz hemû kesê wê di nava siyasetê de di nava kar de ne û heta aniha jî pir şehîd, pir şoreşger heta aniha jî li serê çiyayê Kurdistanê ne şer dikin. Malbatek bi rastî gelekî westiya. Ez jî em jî li ser vê xwedîkirinê em rabûn. Wê ritmê de, em vê ritmê de em jî rabûn. Demeke çûk di bi rastî me dest pê kir. Em jî ketin nava kar de û wek dibê me rêka bavê xwe, birê xwe, şehîdên malbatê me me got em rêka wa bernadin. Di nava siyasetê de ev ev tiştaya Lê piştre. Yanî Ehmed zê behsa wê ya bikim bes tenê ji ber te behs kir li ku zaroktiya te? Zaroktiya min li gund heya heft saliya xwe heşt saliya xwe em li gund bûn Çetelê. Çetelê bûn? Em Çetelê bûn Çetela Gabara. Em bi xwe Em ez ji mal heft salî hûn çûn hatin Qamişlo? Na na em piştî heft salî em hatin Qamişlo em li Qamişlo man. Dibistanê li Çetirê dest pê kir. Dibistan? Na destpêka min li Qamişlo. Em hatin Qamişlo ez tevlî dibistanê bûm. Çetelê çawa di bîra te dima ji wê zaroktiyê? Çetelê wek bîranînek bi rastî gelekî heta aniha di helbestê min jî pir helbestê min hene ez wa bîranîna tînim ez dinivîsînim. Bi rastî çetelê taybetmendiyek wê hebû. Heta aniha jî wek çawa em dibe Qamişlo bajarê Evînê bi rastî çetelê jî yanî dikarin nimûneyekê wilo ew xelkê wê pir şev hez dikin. Heta aniha jî. Ji ber jî ez ê pirsa çetelê bikim ji ber ez jî gelekî çûm çetelê. Rast e. Û hinek bîranînên min jî lê hene. Rast. Lê piştî hatina Qamişlê yanî çûna çetelê berdewam dibû çûn û hatin. Ji ber erdê me heye îro em yanî em diçin em diçin û tên. Çûn û hatin heye. Havîna ziftana. Havîna wextê çandiniyê wextê çinînê. Heta ana jî wisa ye. Heta ana jî. Bi rastî çetelê jî ez ê gotina xwe hebkî berdewam bikim. Belê. Î muxtar hebûn û ê li cem muxtar bi rastî ew çîk tune bû ji berê de giş wek hev bûn. Yanî heskirinek di nava gunda de û wê demê Wek malbatekê. Wek malbatekê taybetmendiya wî gundî jî bi rastî ev bû. Ji ber wilo ew bîranîn li cem mero dimînin di mêjiyê mero de. Û helbest çawa dest pê dike? Helbest Em behsa helbesta pêşî, tesîra pêşî. Yani te behsa atmosfer û cewê malbatê kir û em bibêjin tesîra wê lê mebesta min nivîsandin çawa dest pê dike? Tamam. Ez wek pêşkêş pêşkêşvan bûm. Li ser Newroza min pêşkêşî dikir destpêkê de. Ez tevlî Koma Botan bûm di sala 95 de. Ez endamê Koma Botan im heta anha. Ez endamê navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Huner im. Bi rastî helbest min min digotin lê neê me. Yani min li ser li ser dikê min dixwendin e. Û di nava komê de jî xebatê me bi rastî pir bûn. Lê piştre min dît û ez jî ez karim binivîsînim. Yani ew ew imkaniyat ew derfet li cem min hene ku ez helbestê binivîsînim. Gelek helbestvan hevalê min hebûn yek ji wana mamoste Dildar Dildarê Aştî. Belê. Ew yek ji yek ji wan kesê ku ez Ez tescîh kirim ser helbestê. Hişt ku kêfa min ji helbestê re were. Yanî carna destpêka bidatanî bi rastî min fedî dikir jî ez bixwînim. Yani min fedî dikir çimkî ez min helbest danî. Yani wilo nerazîbûnek me hebû min digot nexweş e. Ez diçûm cem mamoste. Şexsê pêşî yê te jêr xwe dildar bû. Dildarê Aştî bû. Gelkî ez bi rastî hişt ku kêfa min ji helbestê re were. Got got helbestê te xweş in û Tu divê tu berdewam bike. Piştî wêna jî hevala min jî ew jî milê muzîkê li tembûrê ew jî tê dişixule hevala min. Bi rastî ew jî gelek ew jî gelek wek dê moral piştgirî da min ji bo helbestê got got helbestê te yani ew jî sedemek bû sedemek ku ez helbestê deynim. Çend salî bûyî? Piştî em bêjin dike û munasebat û şeir xwendin û te dî wê ew şeirana jî ê munaseba bûn bêtir û ne ê Berê munaseba bûn ê Newroza bêtirê xwe ê Newroza bûn hinekî Kurd û Kurdistan û lê bîranînê şehîda bûn. Piştî wê îca wexta ku bû destpêkirina helbesta Ehmedê Çetelî. Helbesta min bi rastî wek ku min helbest nivîsand û min ji gelek helbestvanan jî û gelek şevbêrkên ku ez tê hazir dibûm bi rastî min xwest ez cudayîkê têxim helbestê de. Yê ne wekû ku yek helbestekê ez binivîsînim wek a yekî. Mesela min xwest ez rêke din bidim helbestê. Helbesta te bilo. Helbesta te be. Helbest a min be. Û Min xwest ku helbest ez bixwim kesek guhdar bike ev helbest a Ehmedê Çetelê yî. Erê yani em bêjin wexta mero bên neçi bi a kesî Tamam. Tamam ev a mero. Û yani mebesta min ne enu ez Ha ev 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 hest yan em bêjin heger fikir be. Destpêkê hat yan piştî wê ev bi ter çêbû. Ku gelek em bêjin taybetmendiya me hebû. Na diber diber min dinivîsand. Diber pêşkêşvaniyê min dinivîsand wilo min çawa Wek destpêkê bû. Yani ana gelek li cem wal malê hene min xistine nav rûpela de ne. Wek bîranîna cem xwe hiştine. Yani carna jê mêvanê min tên, hevalê min tên ez şiwar dixwînim. Ez bê evana ê minî destpêkê bûn. Ca em dikenin û yani me hiştine li cem xwe ji ber ew ji ber wan fedî nakî. Na ew bingeh bûn bi rastî ji min. Kamê ana tişkî gudarî bikin û piştre me berdewam bikin. Ez ê Ka te çi mer bixwînim? Ez ê helbestekê bêjim Belê. li ser ev bûyerê got berî demekê li Amûdê qewimî bi rastî cihê mixabiniyê bû jî. Ciwanekî me jiyana xwe ji dest da Sabrî Sabriyê Gulo. Belê. Bi rastî ev helbest jî min nû danî heger kêmanî tê de hebin hûn ê li min biborînin. Fermo. Û ez diyarî malbata Gulo dikim. Rastî malbatek ew jî malbatek gelekî fedekar û şehîd û şoreşgerê danê ji bo azadiya Kurdistanê. Belê fermo. Dibê bi çi dilî destdirêjî li ciwaniya te kirin, di çi rûpelê de dîrok şiyar kirin, di çi demê de buhar pîr kirin û çi sînor bi xwîna te nîşan kirin. Kurmikên darê ne, wardozên îxanetê ne. Bila Yazdan êdî gunehên xwe hilgirî, bila heyv bigirî û di her rondikê de bila binîvisîne navê Sebrî, di her rondikê de bila binîvisîne şehîd namirî, de bilorîn dayê bilorî, dergûşa şêran bihejîne bihejîn ez bigorî. Ew dergûşa, ew dergûşa Mistefa dihejand, Îsa dilorand, ji bejna Elî rêçikên azadiyê dişopand, ji çavên dara ronî dimeyand û ew tiliyên ku bi hejandinê re bi strana Sebrîyo guliyên bûkan dihûnand, bi xeyalan re govenda azadiyê digerand. Spas gelek spas. Em ê vegerin. Hewldanên pêşîn, xwendina helbestê. Em bibêjin te behsa dildar kir. Tamam. Ku em bêjin piştgirî lê germ kirin. Di wê navberê de, di wê navberê de em dibêjin wexta ku Ji xwe wexta meselen bibêj ji dildar jî dixwîne mebesta te ku ew ê bikare bi tiştekî bibêje. Rast. Ne? Tamam. Piştî wê piştî wê ew berdewamî çawa tê zeftkirin tu çawa dikarî meselen ji mir bibêj bê çawa îca berdewam. Tamam. Meselen bêjin te ew mesela fediyê tin a mero jê xelas mero dixwîne dest pê dike hinek dibêjin tamam xweş e ew şe'r e. Tamam. Piştî wê. Piştî wê Min xwest ca ez ez ji xwe re deynim. Helbestekê ez ji xwe re deynim. Destpêkê dijê min got qutkirinek ez ez ji bajarê Qamişlo derketim. Temaşevan jî ê got me li me guhdar dikin ana zanîn ez min pir êş di zindanê de ji vê rejîma Sûrî me me pir êş dî ez gelek cara hatim girtin. Ez pênc cara hatim girtin. Sê meh û şeş meh û du meh û malbat ez û di carekê de ez û çar birê xwe em bi hev re hatin girtin. Birakê me du sal û nîva raza yek salekê yek ew jî salekê em bi hev re ji ber wilo me ji dev Qamişlo berda. Dext bi rastî em nima karîbûn mala xwe rûnên. Yanî hero telefon wer ferع. Em diçûn Sibe sibehê wir. Sibehê em diçûn. Yani aciz kirin. İşkence. Min ji dev Qamişlo berda ez çûm Hesekê. Ez qederê sê sala li Hesekê mam. Qutkirinek di navbera min û mamosteyê me Dildar de çêbû. Lê gotinê wî bi rastî min helbestê wî dixwendin gotinê wî ana gelek cara ez gotinên wîna jî dixim nav helbestê xwe de. Qutkirinek di navbera min wîna çêbû. Piştî şoreşa Sûrî Têyî desthilavdar û rejîm ew dexta wêna wek dibê li paş ket ez ez vegeriyam. Ben sist dibe. Sist bû em vegeriyam Qamişlo. Ez hatim Qamişlo min hin min helbest pir danîbûn û çaxê ez çûm cem mamoste Taha Xelîl. Me ma me helbest min got mamoste me helbest pir nivîsandine ez dixwazim ji te re wa bixwînim. Bi rastî pir kêfa wî hat. Gelekî jî kêfa wî hat. Got de kerem bik bixwîn. Ê min jê re xwend bi rastî gelekî ew wîna jî hîn ji dildar bêtir hişt got bêtir ez ji helbestê hez bikim. Ew helbestên ku te xwendin Ehmed yanî mesela min pêş heger em wisa bêjin çend bûn? Yanî gelek bûn yan helbestek li do te jêr xwendin? Wek nimûne. Dor sê heba çar heba min jêr xwend û me nîqaş li ser kir. Mesela Taha got filan yek neba nexweş e. Na negot nexweş e. Bes kêmanîn hebûn wek di nivîsandinê de yanî kêmanîn hebûn ji min got û bi rastî kêmanî bûn. Yani wek Belê belê. Şêwazê nivîsandinê nivîsandina helbestê. Ew jî gelekî piştgirî da me. Û hişt bêtir ez riya helbestê re bêtir ez jê hez bikim û ez nas bikim çawa helbestê binivîsîm. Gava di dwa mamoste Taha bû bi rastî. Piştî vegera ji Hesiçayê. Yani di van di salê dawî de em bibêjin îdî kam dîsa em guhdarî bikin. Helbestekê. Wext dirist dixwazim hema helbestê ê ber destê te em gişa bixwînin ka vê xwedê çawa dike. Bi rastî ez Fermo. Ez helbestê li ser çi bi çi fikran bibe ez dinivîsînim yani. Yani li cem min mesela gelek hene xeta şoreşê de nanivîsînim divê di xeta şoreşê de be. Îca pir tişt hene ew tiştana merov dixe xizmeta şoreşê de. Wek helbestê bi rengê evînî mesela. Belê. Navê helbestê çi ye? Helbesta ez ana bêjim navê wê Evîn e. Evîn. Kînga hatî nivîsandin? Evîn ev 2000 ev yekê meha pênca 2001 de min nivîsandin. 2001. 2001. Belê, fermo. Li Qamişlo min nivîsandin. Ez û wê bûn gav bi gav bi dengê demê re di bêdengiyeke bênamûs de wê bi lez gav davêtin. Lê min hêdî hêdî gav davêtin da ku roj dirêjtir be ta dûr nebim ji çavên wê, ji dêmên wê û ji hebûna xwe. Û hê jî ber bi çiyan ve em diçûn. Birçiyê dozê me tiyê nîzîkbûna wê. Bi çîrokên evîneke bindest û gavin ber bi pê ve bi dizî, bi dengê avê re, bi hênkaya bê re û caxa evînê destên xwe li hev didan, xap dihûna. Wê gavê min li bîr anî pir evîn bûn çîrok, bûn dîrok, mîna vê evîna di tariyê de. Wê gavê min li bîr anî pir evîn mirin û pir evîn hîna dijîn. Belê. Gelekî spas. Spas baş. Helbesta dawî a herî dawî kînga te nivîsand? A got ana berî vê namişter got. Ew bû. Ew bû. Ev ev. Şehadeta Sebrî. Şehadeta Sebrî ev piştî şehadet bi rastî bi cenazetê re em dimeşiyan me nivîsand mejiyê xwe de helwest. Piştî em vegeriyan malê me min da xist ser pelê min nivîsand. Piştî wena Ehmed tişkî din li vir. Em bêjin ana hegin behsa vê helbestê bikin a evîn. Tamam. Piştî nivîsandinê sernivîsê datînî yan sernivîs pêwîst e mirov zeft bike navnîşana a helbestê. Rastî el sûret diga berî her tiştî. Li cem me a muhim sûretê helbestê yî. Piştî wê tu nav datîne. Ez piştî wê ez datînim. Na nav ez helbesta xwe xilas dikim, ez dawî dikim, ez caz dixwînim. Ez navekî Li gor helbestê ez datînim jê. Heger em bibêjin a niha em ê dîwanekê çap bikin. A Ehmedê Çetelê. Tamam. Tedî wek yanî wek adet jî di şerê de wisa yî yan jî çîroka jî gelek cara yê kêfa wan çîroka war tê dikin a pêşî navê dîwana xwe jî yan em bêjin wê berhema xwe ya çîroka jî navê çîroka a herî kêfa wan jê tê yan herî wisa his dikin û a herî xweş e. Tê navê bike çi? Rastî ez hîn nav de ez nefikirîm. Li gorî navê helbesta yek tîm bîra te. Yanî heger em bêjin helbesta a herî bi dilê te bi a herî bi cihê hez dikî. Rastî nav li cem helbestek li cem heyî yanî hem min bi temamî nenivîsandiye. Navê dema heyv digirî. Yani me ew gelekî kêfa min bi rastî ji wî navîr hatî. Min got ez bifi û bi rastî ser pirsa te. Yani bay tê difikirî. Ez tê ez tê difikirî me û milekî din de ez hîn di çapekirina dîwanekê de ez hîn tê dinefikirî. Na em bi feradan no me got me got eger yani. Erê rast e. Gelek nav hene. Gelek nav hene ez got ez. Lê ma merc yani yan şert mirov mesela navê helbestekê lê bikin. Mirov dikare navê helbestê jî yani ne ne helbestek di hundirê wê de navê dîwanê jî bi serê xwe bi çê nabima. Çê dibe, çê çê dibe. Na na ne şert e. Baş e di çareserkirina astengan de ev jî pirsek e. Em bibêjin mirov dest pê dike dinivîsîne ziman nehatî xwendin, nehatî perwerdekirin, mamoste tune, berhem tune, pirtûk tune û asteng Ji rêziman bigir, ji rastnivîsînê bigir, jê, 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 jê yanî a dîtir mesela pirtûkxane mesela divê yekim bêjin xwe dagire, bixwîne, vexwe, bixwe hetanî. ku bikaribe em bêjin dest pirrînê bike. Ew mesela nifşê wiha bi taybetî mesela çawa dikare wan pirsa çareser bike? Yani tu her ba dostekî ba hevalekî saetek du saet temam dibû çîrok. Bi rastî helbesta kurdî min pir nexwendiye. Yanî min pir helbestê kurdî ê ji bilî xwe bi rastî min pir nexwendine. Yanî ê hevalê xwe ê nêzîkî xwe ez helbestê wa dixwînim. Bes wek Ê hûn hevdû dibînin. Em hevdû dibînin danûstendin hebe di navbera me de. Ez helbestê wana dixwînim. Ça ew ew helbestê xwe didin me ya ez ê xwe dim wana em dixwînin. Bes rastî gelekî kêfa min nayê û ez hez nakim ez helbesta bixwînim. Bi taybet helbestên kurdî. Ez dixwînim helbestê lê helbesta erebî ez dixwînim. Yanî helbesta kurdî bi rastî ez kêm dixwînim. Û di helbesta erebî de min pir sûd û fêde jê dîtî bi rastî di helbest. Ber ez ê pişkî mijarê ez firehtir ez ê ez li ser vî ser vê mijarê. Rastî helbesta kurdî li cem me hîn negiyayî wê mistewa bilind Çima yek jê sebeb? Heta anha helbestvanekî menî kurd ji hêlê em bêjin em bê nîvsa nîviskarên Rûs. Mesela me çi qasî çi qas pirtûkê wana û dîwanê wana me wergerandine Kurdî. Ji bo merov bixwînin. Ji bo merov bixwînin. Ez divê difikirim çima heta anha ê me kesî ev tişt ne mesela ev ev Ez dixwazim helbesta kurdî bigihê wê wê qonaxa han. Qonaxa ku kesên ji xeynê kurda helbestê me bixwînin. Dîroka me bixwîna, rastiya kurda bixwînin. Bi rastî gelek hene kurda hîn nas nakin. Carna mesen te hatî bîra te bi erebî binivîsîn? Ez dinivîsînim bi erebî. Dinivîsînim. Ez nivîsîm bes ez bi jê ne razî bûm. Rastî ji ber ez di ereb Yani ji ber te got helbesta erebî dixwînim? Ez dixwînim. Ez dixwînim ji ber ku ez fêdê jê dibînim. Bi rastî. Yani helbest jî mesela Ehmed tişkî dijî tê heyî mesela tiştekî pir hestiyar e. Rihê, zimanê, xeyalê, tu behsa sûret kir. Di wir de mesela ji bo yek bê em bibêjin wisa bê wergerandin. Helbestekê bi kurdî binivîsîne hewcedarî ku em ew paşxane yan jî em bêjin xelfiya ji wê xeyalê a ku bi zimanê wî ye. Carna mesela Min ji gelek a pirsî mesen 20 sal, 25 sal, 30 salî nivîsandine lê mesen hin tişt hene tên digihên wir disekinin nema dikarin di kurdî de. Yani carna wisa ter çêbûye mesen tu dinere te dît bê pedixî tu nema dikarin. Na ez mamoste tişkî ji te bêjim. Bêj. Ez helbest carna belkî salek derbas dibe Ez nanîvsîm. Yani nivîsandin li cem min çênabe. Lê di mejiyê min de yî. Yani ez karim Yani tu wê halê dijî. Ez wê halê dijî ez karim ji te re bêjim mumkin e ez karim her roj jî helbestekê binivîsînim. Lê gelo ew helbesta ku ez her roj binivîsînim wê cê xwe bigire ya na? Yani mebest ku ter bimîne ewa ya bimeyê bimeyê suret xweşkayî ez ew suret em bikin yek serî heya dawî. Yani xwe aciz neke di nivîsandina wê de. Na xwe ber bêro xwe ber. Mebesta te ew e. Mebesta ez carna dirim cem xortna helbestê dinivîsînim. Ez dibêjim ez carekê çûm cem xortekî min derî xist ca wî derê vekirim got kanî gowad oda xwe de yî. Ez çûm got xixsî halekî di û çi bela te yî got ji dem min berd hala hatî min. Ez bi rastî ez pir keniyam. Çawa hala hatî te got wehîk hatî min di ez helbestê binivîsîm. Bi rastî ê min gelekî çika min ez ev rast e lazim e. Gelek cara televîzyon pêxistî û qerbalixa zarokê min e û teyî deftera min destê min de ez dinivîsîm. Yani ew mişkile li cem min tune. Ne ino ez têkem odakê de û ez derîkê xwe bigirim û ez têkem rast ew baş e yanî. Bes na yanî hinek dibêjin ne ez dinivîsînim. Wehî tê destê min ji ber xwe diro tê. Ê min narîna min de ew helbest wê ne 100% helbest be. Wê helbest be. Belê kam godarî bikin. Ez katê çi mer bixwîne. Ez ê Navê helbestê ji min bêj. Wê şevê. Wê şevê. Belê. Wê şevê cîhan berovajî digeriya, rastî di tariyê de dikuliya. Bi hêrs radipelikîn pêlên derya, volkan di zikê xwe de dikeliya, difûriya, ewrên reş hildikişiyan û li şûna baranê kevir dibariyan. Wê şevê perî baskokirî difiriyan, stêrkên bêçare bi rebenî yek bi yek vedikişiyan, direviyan, dişewitîn deşt û çiyan û di pişta hêviyê de xincer diçikiyan. Wê şevê asoya bêsoz di tariyê de xapên xwe dihûnandin, ji hewara azadîxwazan dibeziya, gerdûna pepûk jî ji çogan ketibû ji dest û piya, ezmanan dergehên xwe girtibûn di rûwên xweziya har bûbû, dîn bûbû dinya. Wê şevê. Erş dihejiya. Yazdan li ser guhekî pal dabû û guhê din diliviya, wê şevê rastî digiriya û feleka bêbext ji xwe re bikeniya. Gelekî spas. Ka ew kînga ew? Kînga hatî nivîsandin? Ev nivîsandina wê Ev 2013 ev jî di vê salê de. Vê salê de. Baş e heger pirsek wisa bê kirin. Tê bîra te te behs kir ewa odê û delîl xwe girtî û halet û nizam îlham û nizam çû wehî. Tê bîra te ev haleta vê helbestê çawa hat? Yanî Bi rastî ev helbest. Tê bîra te. Belê. Destpêkê min ji te re got ez bêhtir el sûret digerim. Tiştekî ku el ser binivîsînim. Ev helbest Yani bi rastî mero naxwaze ew wateya helbesta xwe belkî mero. Na yani sebebê wê ji ku hat, çi bû ew em bêjin. Bi rastî ev ev carna jê mero tesîr dibe tişta. Ev ev dîmenên ev helbest min li ser Rêberê Gelê Kurd Serok Apo bi rastî ev helbest min çêkiriye. Belê. Ev wek heyvê me ew Dawiya wê de min gotî wê şevê heyv dîl hatibû girtin û feleka bêbext ji xwe re dikeniya. Pir helbestê min bi rastî li ser serok hene. Yek jê jî ev e. Halet çawa ê min berî. Yani tiştekî taybet hebû yan? Yani te qerara xwe stend, te got ji helbestekê di vê derbarê de binivîsî. Tamam. Yan jî bûyereke, tişteke, tiştekî teqîn e. Hetanî meselen navê wê dibe ev helbest yan ev helbesta din. Yani mebesta min ew bû ji pirsê. Na ez ez dinivîsînim helbestê. Ez lê digarim tiştekî ku ez li ser binivîsînim û halet ez cem xwe çêdikim. Ez xwe dixim haletê de. Yê ne ku ez Carna Ehmed tu li wan vedigerî cara mesela tiştina cê dabêjî tiştina rast. Pir cara ez li wan vedigerim. Helbestên min î pir kevn hene ana ana gelek li helbest li cem me hene nîvco mane ya bi dawî bûne jî du meh sê meh şeş meh salek diqede el wa vedigerim ez dibînim ez ê bixwînim teyîd min bi temametî guhert. Carna heyî mesela bêjin te yek car te avêtî te gotiye Na ez nabêjim. Ez guhertinê dixêmê dê mumkin e ez wa gotina teva biguherim bes sûret wek xwe bimîne. Ez sûret wek xwe dihêlim. Yani sûret ez wek xwe dihêlim. Bes gotin ez guhertina dixêmê de ya lê zêde dikim. Ez wilo dikim. Û navî çi ye helbestên wisa dirêj te nivîsandine? Helbestê dirêj e. Ên dirêj dirêj em bibêjin. Ez nivîsîm helbestê dirêj li cem me hene. Yek jê yek din heye ew li ser ana klîp wek klîp min çêkiribû li ser ekranê ronahî derdikeve. Ew bi xwe ew helbest bi xwe sûret bi xwe a dildarê aştiyê. Helbest. Ew 2001 de şevbêrkek çêbû helbestê ew helbestê dixwend. Ca min destûr jê xwend. Min got mamoste heger tu tu destûrê bide min ez ê vê helbestê ez ê biguherim. Ez ê guhertina têxê min got tu bi kêfa xwe yê helbest a te yî. Bi rastî jî min guherim bi gotinê wê tev guhertin. Yani bes suret tenê min hişt. Ez û mamoste hevalekê min Sarim Ehmed. Belkî te pê bihîstibe jî. Ew jî ew jî dîwanek wî heye ana li Beyrûdê ye. Dixwîne. Ew jî alîkarî bi rastî. Ew jî. Beral me biborîne ew jî bi rastî gelekî alîkarî mir kir di nivîsandina helbestê de. Yani ew jî dikaribe mamostakî min î helbestê. Belê belê. Di mesela çapkirina dîwan yan jî em bêjin pirtûk. Ew çawa ye Ehmed? Tê difikirî carna? Na. Ez hîn di çapkirina dîwanekê de ez tê dinefikirîm. Çima? Yani ana yek dinivîsîne tê naskirin. A dîtin mesela vayî televîzyonê, vayî klîpê, vayî nizam çî tê naskirin wek helbestvanekî. Rast. Ne? Belê. Yanî mafê xelkê jî heye em bêjin newlo em bêjin piço piço ê ku xwendevanê helbestê bû a kurdî. Mafê wan jî heye em bibêjin vê berhemê nav destê xwe dibînin. Heger rexne dikin, heger dixwînin, heger em bêjin helwestek baş, xerab, elmuhim bi giştî. Rastî Yani çima mero nafikir ma yani mero ji bo çi dinivîsîn heger mero çap neke. Rastî gazin pir in ji bo min. Yani pir helbestvan, pir hevalê min, dostê min dibe çima heya ana te dîwanek te çap nekirî. Û dîwanek dikaribe jî belkî zêdî dîwanekê jî ana li cem min hazir heye ku ez çap bikim. Lê ez tê nefikirî min Bi rastî. Erê ana tê nefikirandin tiştek e. Yan mirov hîna yan mirov hîna bêj. Ka bêj ez jî bêj. Yanî pir dîwan bi rastî pir dîwan ana çêbûne hêjan û got têkevin dibistana dijî û ser bên xwendin. Û pir dîwan jî bi rastî yanî bera helbesta Kurdî me rol biçûk lê ne mamoste. Helbest bi taybet. Belê belê. Erê yanî ja mebesta me eyn ev bû. Yanî hîna em bibêjin te bi xwe tu negiştî wê baweriyê ku yanî ez xwe wek helbestvanekî a niha pêşkêş nakim ji ber wexta ku kitêb çêbibe temam îca şixul. Yan jî em bibêjin tiştekî wisa sersarî yanî. Sersarî jî tê heye û Ez xwazim dîwanekê daxim û her kes bixwîne. Bi rastî ne got ez ez bidim yekî û deyne li ser refa mekteba xwe. Navnîşana yê binare û deyne û lêne. Ez xwazim dîwanekê çêkim yek şekîr bêjê Bê her peyda bik. Wê dîwanê bixwîn. Bi rastî yani ana pir dîwan tên ji min re. Ez dixwînim el serî heya dawî ez Bi rastî ez hinkî rexnê min jî hene. Yani ez milê rexne rexnedayînê jî ez yani tî serî heya dawî dixwîne tu dibîne navarok ew navarok e, gotin ew gotin e, ê çima? Yani ez dipirsim çima? Tu çima wilo dikî? Ji ber wilo ew acizî li cem min çêdibe. Yani tirsa ji çapkirinê jî Tirs li cem min çêdibe. Yani çima helbestê te dîwanek berî demeke ji min re hat. Yani di a destpêkê xwendum a dawî xwend ti cudaya wa şev tune bû. Yek yek gotin û yek sûret giş wek hev bû. Hûn di nav xwe de van munaqeşa dikin Em pir nîqaş dikin. Xortên bêjin Em pir nîqaş dikin. Nifşê we. Bi rastî em pir nîqaş dikin û bê acizî. Em hevdu rexne jî dikin. Bi rastî dibi pêşketin. Yani pir hevalê me hene ana tên cem min rexne dikin û ez jî wa rexne dikim. Yani ez ji war dibêjim em tiştekî binivîsînin ku her kes bixwîne, her kes lê guhdar bike. Ne ez herim helbesta mamoste Ehmed Hisênî bînim û ez çend gotina jê bînim ya ez nefs û tişna cem xwe re zêde bikim ez bikim. Na tiştekî ji cem xwe dî. Ben. Tiştekî tiştekî te nivîsand bera qe ji cem te be. Yani bera te bin. Bera yek bêje inu ev helbest ev helbest ev dîwan a vî helbestvanî. Ben. Yani ez ne ku ez dîwanekê bixwînim dişibe a helbestvanê berî wêna. A wîna dişibe a berî dişibin hevdû mamoste. Ben. Dişibin hevdû. Yani tiştekî cuda heta anha bi rastî tune. Çi li ber destê te ma? Ji helbesta. Ji ber dixwazim herî îro yanî ez li helbesta guhdarî bikim wê xweş be. Rastî min pir helbest min bi xwe re neanîne. Tiştek ma ya na? E mane. Bêj. Navê ji min bêj. Helbestek Ma pelkê te wekî etaran ma xerab û te te Ne desteka bernameyê ser wan got pelê şevketî ne. Te kavî. Ez ê vê helbestê Navê çi? Zivistan e. Zivistan. Belê. Zivistan e, aso dergehên xwe vedane, li derve berf, bahoz û baran e, li hember evîn û cenga giran e, westanê dilan e, liv liv û xwihdan e. Zivistan e, li derve serma. Seqem û leylan e. Li hember derkirina hestan e, cotkirin û merdan e, zuhabûna lêvan e, çinîna sêvan e, zivistan e, li derve tarî, hêvî û qurban e. Li hember nalenal û volkan e, dizî û talan e, pelandina destan e, Hawar û halan e, zivistan e, li derve Xwedê parêzvan e, li hember evîn dergevan e. Spas. Gelekî spas. Ev helbest Kevn e nihe? Ev 2002 min li Hewlêrê nivîsand ev. 2002. 2012. 12. Ev Ez te dît ez di ez komelek di cemiyek evê xeyrî de ez tê kar dikim. Ez tê tê dişixulim. Komele. Komele em em Navê wê çi? Tab'ê kenîseyê, tab'ê kenîsa Xristiyanî a Îttihad Îttihad el-Kenais el-Încîliyeyê. Belê. Ez tê dişixulim. Îca em derketin wek behsakê em çûn Hewlêrê. Li wê de ev bû ev helbest min nivîsand. Wilo ez rûniştî bûm hat bala min ev helbestan. Û mesela Ehmed mesela em bêjin qafiyê. Tamam. Gelek cara wilo astengê ji te çê nake. Yani gorî tiştek me guhdarî kir. Yan em bibêjin di hundirê te de ew ew em bêjin ritm yan newa yan îqa xwe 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 amade dike. Yani çawa çê dibe? Yani gelek cara mesela mirov dest pê dike tu peyvekê diger berdewam bibe nabe. Me behsa petixandinê kir. Helbesta a a ritm a qafiye ku ez nivîsînim rastî destpêkê ku Qafiya destpêkê ku ez tînim li cem xwe fikra xwe de ez li gotina digerim. Gotinê ku hemil ser wê ez çi gotina hebe ez tînim û ez mijarê ez nivîsînim. Ez wê helbestê Erê ji xwe. Ez nivîsînim ez helbestan a kevneşop ez nivîsînim. Ez wek strana ana pir stranê me hene kom dibêjin. Gelek hunermendê me nî ê Qamişlo dibêjin. Yani ez didim mesela yek straneke ji min dixwaze ez di bo nivîsînim. Yani pir stranê me hatine gotin. Gelek cara mesela dost hevalên ê ku dinivîsîn mirov wa dibîne wê çi dikit bê bise min serê helbestekê zaf dikit. Tiştê wilo pir çê wî? Çê dibi carna. Serê wê. Yani xuyayî pir giring em bêjin wek kilîteyî mirov derbas be. Rast e. A giring rastî a giring serê wî nayê. Yani serê goven serê helbestê ji serê govendê borî. Gomero zaf dike. Ew jî wek serê govendê. Ew jî wek serê govendê. Yanî bi rastî êş jî êşa helbestvan êm li cem me di destpêka wê de yî. Di destpêka me rû dinivîsîne. Ji ber tê li gor wê bimeşe. Zor tê heyî. Tişkî din mesen bi nisbetî te ha. Mesen tu bi xwe biryarê didit ez ê helbestê bi dawî bikim ya helbest bi xwe xwe bi dawî dike? Na dawî ha. Ez bi dawî dikim. Ez ez dibînim ez ê bixwînim ez ê vegerim ji destpêkê de ez ê bêm ez go bes bê ez ez bi dawî dikim. Go hîn dixwaze ez berdewam dikim. Yani ez dawî jêr datînim. Dawiya wî ne. Dawiya helbestê. Dawiya helbestê ez. Dirêj kin. Dirêj kin. Hinek kin li cem hene. Mesela tişkî din jî heyî. Carna çêbûyî wisan bibêjin te hinek nivîsandî û ê din mayî sibê. Wisa bûyî? Nemayî bes sibê tenê jî. Demek dirêj jî meselen dimîne. Wek ana ser serê wê na zef dike, mero serê wê zef dike bi rastî bes dimîne. Carna meh jî ser derbas, belkî sal jî ser derbas dibin. Bes ez cem xwe dihêlim. Ez lê vegerim ji ber. Tişta ku hatiye nivîsandin cem xwe dihêlim. Ez cem xwe dihêlim, ez lê vedigerim. Carna meselen bibêjin çêbûyî tu lê vegeriyayî Û di cih de tu ketiyî eynî seqayê û atmosferê û tu di cih de derbasî hundirê helbestê bûyî û çûyî bi dawî bûyî. Ev helbesta ana min ji te re xwend. Ev li ser rûniştim min bi dawî kir. Yanî roj û saet jî belkî min derbas nebûn. Min dest pê kir min eynî nivîsandinê min bi dawî jî kir. Wext mir nexwar yanî. Ez nivîsînim yanî. Belê tiştek ma ya na? Te ku te behsa a ritim kir. Ez ji te yekê a ritim bêjim ew jî li ser hevala Silav. Belê. Şehîda yekemîn di nava yekîneyên parastina jinê de bû. Ev komê wek stranekê ji min xwest ana. Bi awaz dikim ez ê wêna ana wê bêjin. Mis Ehmed berî wê strana dibêje? Ez na, bes ez dinivîsîm. Dengê te çawa ye? Dengê min ne zêde ye. Dengê min Xweş ya na? Na dengê min xerab e. Ez malê distrêm. Ji ber hevala min li tembûrê dixe. Ez pêr distrêm carê. Ji te nabê dengê te ne xweş e. Na dibê bistrê. Ne? Dika bêj. Ez ê bi hev re distrêm. Belê fermo. Ev dibe li asoyên Rojava ala rengîn diheje, bijî bijî her bijî berxwedana YPJ, ji dibistana Egîd, ji baweriya Zîlan, Silav Şakirt û Mirîd evînek nû dibêje. Çend kulîlkên adarê çilmisî bûn bê xunav, îro ji gulên buharê sor in ji xwîna Silav. Jina Kurd li qadê ye, sembola şoreşê ye, ji ber doz û vîna wê neyar matmayî û gêj e. Spas gelek spas. Ehmed ana ana halê hazir meselen carna hinek wisa dibêjin. Dibêje yanî wisa hestek bi mir çêbû ku helbest nema têrê dike. Me dest bi çîrokê kir. Yan çîrokê têrê nekir. Me dest bi romanê kir. Tiştekî wisa carna pir çêdibe? Min xwest ez vêna jî ev jî girêdayî çapkirina dîwanê. Yanî bi rastî ez dixwazim gavina ji dervî helbestê jî ez ez di milê ramanê de ez yanî ji ber ev jî yek sebebê ku ez ana çapkirina dîwanê de ez tê diçînim. Yanî ez dixwazim gavina ji dervî helbestê ez bavêjim. Erê mesela em bibêjin ev helbestên ku hene berhev bike. Erê. Em bibêjin heger dîsa lê veger yan veneger bi kêfa xwe ji xwe. Lê bi kêmanî giş nivîsandîne di kompûter de yan. Nivîsandîne. Madam nivîsandî yanî hewldana ji bo çapkirina wan jî Ez ê ez çêkim jî. Yanî wek tecrübe jî wê baş be. Ez ê ez ê haziriyê wê dikim. Ji bo helbestan bêjin bi taybetî ya navçeya me a Rojava. Ji ber ku ji min tê xwestin bi rastî ez heziriyê wê dikim. Yani ez tê nefikirîm bes hinkî ji min dixwazin mesela ez ê ez ê ez ê ez ê ça ez ê ça bikim dîwanekî. Û hinek hene wisan bêjin te lê germ dikin dibê gerek tu ça bike û gerek tu wisa. Bi rastî pir in. Û di em bibêjin gelek cara behsa festîvala şer dikin li vir a Cegerxwîn a din beşdar bûyî carna? Ez beşdar dibim. Ew çawa yî wilo ji alî Bi rastî gavin gelkî baş in bes yanî pirsgirêk berdewam nakin ev tiştana. Yanî bi sala dikeve. Ay ne hez sal wilo em bibêjin. Na bi rastî helbesta helbesta kurdî bi taybet li vir hatiye hemalkirin li Qamişlo em bêjin. Pir navendê me çêbûne. Pir navendê me çêbûne ê ê ê rewşenbîrî, ê çandî, ê hunerî. Ziman. Ziman. Helbest tim a dawî ye. Yanî li dawî hiştine. Yanî pir cara me rexne kiriye. Yanî çima heta anha em şebêrkek helbestê herî mezin em çênakin. Wek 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 heleqata mesela em çêkin. Her sebit çar helbestvan, pênc helbestvan, şeş helbestvan milet yani berdewam şerê xwe bixwîn helbestê xwe derfet îro hene bi rastî. Berê tune bû belkî me gazê nedikirin. Bes îro derfet pir in û helbestvanê me jî pir in. Yani bi rastî helbestvanê me jî pir in. Ê ihmalkirin heye ji bo helbestvanan. Erê yani em bibêjin ihmalkirin ji derveyî helbestvana ya helbestvan bi xwe jî muhmil in yani li gorî te. Helbestvan jî hene muhmil in. Yani ewa bi xwe jî pir helbestvan hene ji dev helbestê berdan in. Yani em bêjin kes xwedî lê dernakeve. Û rêxistin hene pir rêxistin jî hene xwedî lê dernakevin bi rastî. Yani ev kêmanî heye. Yani helbest Gelkî hatiye hemalkirin li Cemel vê de. Şehêle milê rêxistina dijî û Û ên stranê ew çawa çêdibin yanî ew te got te got geleka strayê. Te wisa got. Rast. Ewela meselen taybet ji war dinivîsîn ji bo stranê yan ew şeirên ku tu nivîsîn ew dibin stran. Tên cem e. Mamoste em em stranekê li ser vî tiştî dixwazin meselen ez ez cî dinivîsînim yani. Belê belê. Ya şwar bem siba werin ya ez cî dibe karûnê ez dinivîsînim. Yani girêdayî bi tiştekî taybet be. Girêdayî tiştekî taybet. Wek ana ev strana ser hevala silav. Belê. Bi mir ştaxilîn hevalê me mir ştaxilîn gower hevalek şehîd ketiye hevala em dixwazin stran. Ez çûm bi got siba werin strana xwe bibin. Belê. Bi rastî helbesta wilo sibe jî wer û ez jî ez jê nerazî me. Lê ew ecele dikin. Ev em ecele ne divê bê nivîsandin. Bi her hal Ehmedê Delal wextê me zû derbas bû. Ez pir kêfxweş bûm. Em jî pir kêfxweş in bi rastî. Bi hêviya gelek carê din jî em hev bibînin. Dîsa jî em helbestên hev guhdarî bikin. Ez jî bi rastî ez pir kêfxweş dibim. Em ê xatirekî germ ji bînerên delal jî bixwazin. Bi navê xwe, bi navê helbestvanê Kurd Ehmedê Çetelê. Hetanî careke din ku em hev bibînin, hûn di xêr û xweşiyê de mîn bi xatirê we. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.